Li dîv dumahîk vekolîna Kompanya Nefta Bakur, Kerkûk xwedana zêdetir ji 9 milyar bermîlên nefta yedek e. Niha jî ji her demekî zêdetir arîşe û nakokî di navbera Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Iraqê de dirust bûne. Du salan berî niha û li heyva Xizîrana sala 2014 hêzeka Wezareta Samanên Siruştî ya Herêma Kurdistanê kontrola her sê kêlgehên neftê, Avana û Bay Hesen Bakur û Bay Hesen Başûr kirin. Ew jî piştî hêrişên DAIŞ bo wî sinorî û keftina Spaya Iraqê. Ji wî demî were Wezareta Samanên Siruştî ya Herêmê serperiştiya prosa derînana nefta wan kêlgehan diket. Ji bilî wê çendê jî heta heyva Adara ev sala sê kêlgehên bin destê Kompanya Nefta Bakur, Babegurgur û Cembûr û Xebaze bi rêya Herêma Kurdistanê nefta xwe rewaneyî benderê Ceyhan yê Tirkî dikirin. Li roja 11 Adara ev sala were Wezareta Nefta Iraqê hinartina nefta her sê kêlgehên Kompanya Nefta Bakur li Kerkûk bo benderê Ceyhan ragirt bi bahaneya pêgîrnebûna herêmê bi rêkeftina berê. Ji wî demî were ji sercemê 150,000 bermîlên nefta berhemhatiya kêlgehên Kompanya Nefta Bakur 100,000 bermîl di rijiyêne nav bîrên neftê. Ew jî piştî ku gaza wê lê tête cudakirin. Herwesa 30,000 bermîl bo navxweya Kerkûk têne bikarînan û 20,000 bermîl rewaneyî Bexda têne kirin bo pirkirina pêdiviyên rojane. Ehmed Eskerî Serokê Lijna Neft û Wize li Civata Parêzgeha Kerkûk dibêjît çendîn caran daxwaz ji Bexda kirîne hinartina nefta kêlgehên Kompanya Nefta Bakur dest pê biket. Belê hikûmeta Iraqê daxwaza wan qebîl nekiriye. Pareyê petrodolar li dîv yasaya budçeya Iraqê hatiye diyarkirin bo her bermîleka neftê 2 dolar bo wê parêzgehê bin ku neft lê tête derînan. Azad Cebarî endamê Civata Parêzgeha Kerkûk jî dibêjît Herêm û Bexda wekû êk xedir lê Kerkûk kiriye û çi cudahiyek nîne. Cebarî got jî ew pareyê îdara Kerkûk li Herêma Kurdistanê werdigirît wek pareyê petrodolar gelek kêmtir e ji wî pareyî ku Kerkûk pêdiviye.